jî nivîskar û lêkolînvan Heyder Omer li stûdyo mîvanê min e. Mamoste xêr hatî. Dikarî hinekî behsa behsa naveroka pirtûka xwe ya nû bikî. Pirtûk rexne ye. Navê wê wek te got Vedenga Hestan, hunera helbestê. Li bi hema bi kurtahî ser avahiya helbestê. Helbestek wê çawa ava bibe, were avakirin. Bi kurtahî heve û di hundirê wê de hêmanên vê helbestê çi ne. Belê. Berî pêşî li helbestê dinere gelo helbest îlham e lê cefa ye. Vê dişopînê ka helbet îlham e an cefa ye û bi rastî jî rexnevanên kevin digotin her helbestvanekî şeytanekî xwe heye yanê tiştekî xwe yî nexuya nediyarî heye îlhamê didê wî lê bi vê lêkolînê egîham wê encamê ku rola wê îlhamê ewqas negire. Kede yan îlham e mamoste? Îlham li nuqteya pêşî dimînê. Vebriqîna ramanê dimîne. Eger raman vebriqî di mêjiyê di hestên helbestvan de ji wê pê ve dewra cefa dest pê dike. Cefa ê wê ramanê çawa bikê helbest û çawa ava bikê. Di helbesta kevin de Klasîk yani. A klasîk de dî xeyal, wêne, wêneyê helbestî üstünê tewî giring di helbestê de. Wêne helbesta kevneşop a klasîk ew dihanî, ramanek dihanî, fikre dihanî, di dû re jî wêne dihanî pê şirove dikir ew fikre. Îro helbesta nûjen bi awakî di delametek di wezîfetek din didê helbest didê wêneyê hunerî. Wêneyê hunerî kirî alava derbirînê. Yanê derbirîn di helbesta nû de ne bi gotina dibê, bi wêneyan dibê. Mamoste te gelek gotar û gelek berhemên te derbarê rexnekirina helbesta kurdî de hene. Em barin ser Rojavayê Kurdistanê. Te asta mistewa helbest şi'ra kurdî çawa dibînî? Bi rastî piştî yanê lêkolînek dûr û dirêj Tê xuyakirin li Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji ber ku ne dibistan ne xwendina zimanê dayik her kes her nivîsevanek her helbestvanek bi keda xwe û xwiyîtî hînî zimanê xwe bûye ez bala xwe didimê helbesta Kurdî gavine berfireh bi pêş de davêje. Eger me re bidê ber hev berî 20 salan û cefayên îro tu bidê ber hev tu pê dihesê cefayên va helbestvanên nû berhemine nû didin û gavine bi pêş de davêjin. Ew ji bo tu wan şairên Kurd ku bi erebî dinivîsînî jî dibêjî. Tedî gelek ji rojava hene Kurdî nanivîsîn bi erebî dinivîsîn. Ev çîrokeke din e em naxwazim bêhtir têkevin nava vê meselê. Yanî wan jî roleke cidî mezin di pêşxistina helbesta Kurdî de lîstin yan jî ew nayên hesibandin. Bi rastî eva Sergirek cîhanî ye, navdewletî ye. Li ba hemî miletan ev kesana hene. Ev kesên bi ne bi zimanên xwe, bi zimanên din berhemên xwe dinivîsin. Em werin hema bi gelemperî bi nirîna min û nirîna pir kesan ji hêla zimên û avakirinê de evana dikevin xizmeta wa zimanê pê dinivîsînin. Lê ji hêla ramanê û naverokê de jî dikevin Bi hêla hişyarkirina va miletê xwe. Doktor Ebdulmecîd Şêxo têrmekî gelekî baş ji van kesan re haniye, ji van nivîsevanên Kurd re dibe nivîsevanên Kurd ên ziman biyanî. Yani ên bi zimanê biyanî dibin lê naveroka wan naverok Cihên din jî hene meselen Yaşar Kemal heye li Bakurê Kurdistanê. Yaşar Kemal heye, Selîm Berekat heye, gelek kes hene. Evana Wêjeya van, nivîsîna van ket bin xizmetê wan zimanan. Ew zimanan pêşva birin. Lê ji hêla hişyarbînê ve eger wek miletê Kurd em berhemên Yaşar Kemal bixwînin, em ê Selîm Berakat bixwînin, naveroka wan gelek caran Kurdî ye. Dikeve xêza xizmetkirina hişyariya Kurdî. Belê. Ew ema li ser we tên hesibandin yanî ew jî beşek in ji eger ku em behsa pêşketina edebiyat û helbest û û çi zanim yanî wêjeya kurdî bikin ew jî dibin beşek ji wê pêşketinê. Ji hêla naverokê de ne ji hêla avakirinê de. Min got ji hêla avakirinê de dikeve xizmetê zimanên wan berheman. Wêjeya Yaşar Kemal ji hêla avakirinê de ji form Sucê wan çi ye mamoste Heyder? Sucê wan çi ye? Feqîr nikarin bi Kurdî binivîsîn. Yaşar Kemal nikarê mesela nikarîbû bi Kurdî binivîsînê lê hez dikir bi Kurdî binivîsînê. Ji wî re bû hesretek jî ku romanek xwe weke Înce Memed bi Kurdî binivîsînê. Ez nabêjim ez nabêjim sucdar in ji hêlekê de lê ji hêlekê de jî wê sucdar bin. Min vê gavê got Helbestvan û nivîsevanên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê ne xwendin û ne mekteb û ne pirtûk hebîn. Xwe bi xwe gihandin, xwe bi xwe zimanê xwe gihandin. Belkî hinek ji van kesên ziman biyanî belkî pê şohretê ketin. Di zimanên din re, zimanê tirkî re, ê farsî re, ê erebî re ê zêde zû werin naskirin, ê werin navê wan ê were belakirin. Lê ew kesê cefa dayê xwe gotî pêşî ez hîn zimanê dayikê bibim. Ez cefakî giran hilgirtî wî, paşê heya hîn bûyî û hatî wêje nivisandî. Bi rastî cefayê van cefayekî gelek giranbiha ye. Di van nîrên em tê de dijin de, dijîn de. Ku kes pir qîmetê nade kurdî jî wan Mixabin. Hemû hewlên xwe dan ku bi kurdî binivîsîn. Te gelek tişt yanî weke krîtîkerekî têyî naskirin, wexte weke rexnegirekî. Rexnegirên akademîk di nava kurdan de hene mamoste Heyder yan jî rexnekirin tenê bi mebesta birîndarkirin, êşandir yan jî hinek meseleyên şexsî ne. Em gelek caran di nava medyayê de dibînin ji bo ku hev biêşînin hev rexne dikin. Peyva rexne di civaka kurdî de alozî ye, îşkalî ye. Hema hema wexta te got rexne sixêf tê ber pêşî sixêfa însan difikirê. Lê rexne bi rastî ne ew e. Ew kesê rexne bi sixêfê dibê wan rexne fem nekirê. Rexneya wêjeyî tiştekî din e. Rexneya wêjeyî ava dike. Rê li pêş nivîsevanan vedike. Rê li pêş helbestvanan vedike. Wek hinek dibêjin Berhem heye di dû re rexne tê. Demek rexne tabi e ji berhemê re. Lê ne winakî. Rexne carina asûyên fireh li pêş nivîsevanan vedike, li pêş helbestvanan vedike, kanê helbestvan û nivîsevanên zor hêja biafirînê rexne. Lê mixabin rexne di civaka kurdî de heya niha hîn gelekî lawaz e. Gelekî lawaz e. Yanî alî din dibistanek tune bûye, akademiyek tune bûye ku ew bikaribin hunera rexnekirinê fêm fêm bikin. Lê hene mamoste yanî. Yanî rexnegirên Kurd mirov dikare bibêje eger te pirtûka xwe dikarî bidî min ji kerema xwe bira bibe reklamek jî. Eger kamera eger kamera bikaribe nîşan bidê. Meselen tu vê pirtûka xwe pêşkêşî kesekî bikî bibêjî ji min re bi awayekî akademîk vê rexne bike. Gotarekê li ser binivîsîne. Ew cesaret li cem nivîskarên me yên Kurd heye ku bikaribin behsa vê yekê bikin. Kesên pisporê bikin. Bi rastî min va pirtûk diyarî pir kesan kir û mixabin hinek ji wan zimanzan bin jî û mamosteyên zimanê kurdî bin jî mixabin ji min re gotin pirtûka te gelek giran e. Giran e di warê? Giran e di warê têgihiştinê de. Ji ber ku pirtûk rexne bi xwe felsefe ye. Li ber gelek warên felsefê. Belê. Gelekî spas nivîskar û lêkolînvanê Kurd ku ji Efrînê ye lê ji 1999 ve li Almanya dimîne Heyder Omer mîvanê me bû. Zor spas.